Hunermenda naskirî ya Kurd Kîjan Îbrahîm Xeyat berhema xwe ya nû bi navê Xoş Mijde belav kiriye. Kîjan di daxuyaniyeke taybet ji bo Rûdawê dibêje, Ev berhem ji aliyê şêwaz û ritmê ve ji karê wê yê berê cuda ye û peyameke geşbîniyê li gel xwe tîne. Kîjan Îbrahîm Xeyat diyar dike ku bîrokeya vê berhemê ji bo grûpeke jinan li bajarê Rotterdam yê Hollandayê vedigere. Îca hunermend dibêje, Heta niha stranên min piranî aram û hinek ji wan xemgîn bûn. Me zêdetir behsa rewşa Kurdan û pirsgirêkên civakî dikir. Lê vê carê min xwest karekî piçekî cuda bikim ku şahî û kêfxweşiyê bidim pêş û ritma ya vê stranê ya muzîka wê jî hinekî bileztir be. Îca derketina hunermend Kîjan bi cil û bergê Kurdî her wiha ew xanimên pê re ew grûpa pê re ku helperkeyê govendê digerînin bi keç û xortan hemû bi cil û bergê rengîn yê Kurdî derketine tam û xweşikbûneke din daye vî berhemî. Gotinên vê stranê ji aliyê helbestvanê navdar Saleh Bêçare hatiye nivîsandin. Kîjan anî ziman ku gava wê ev helbest di dîwana helbestvan de dîtiye, hest kiriye ku pêtiviya wê bi awazeke geşbîn heye. Muzîka berhem jî ji aliyê Bijar Dîlan ve hatiye amadekirin. Vîdeoklîpa stranê li Holanda ji aliyê wênekêşekî Holandî ve hatiye kişandin. Îca Kîjan dibêje ku wan plan kiribû berhem di werzê biharî de bê belavkirin lê ji ber rewşa nearam ya navçeyê û şerê di navbera Amerîka û Îranê de wan biryar da ku belavkirina vî berhemî paş bixînin. Hunermend hêvî dixwaze ku ev xoşmijde di vê demê de, di vê dema dijwar de bibe sedema dilxweşiya gelê Kurd û guhdarên muzîka Kurdî. To baranî biharî min î ji nêrgiza carim heta to bûm bibarî min hemîşe biharim.